Dewlemendiya axa Mezrabotanê ya bi bereket timî bûye cihê êrîşên giran ên dagirkeriyê. Ji ber wê ye ji dîrokê heya niha timî êrîş çêbûne û li hemberî êrîşan berxwedaniya gelan a bi wesîleya xweparastinê dewam kiriye. Di dema Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ya ku hemû gelên herêmê xwe lê girtiye û bûye ronahî ji bo hemû civakên Rojhilata Navîn û cîhanê. Ev yek di heman demê de bûye tirsa celadên ku jiyana xwe li ser xwînê didomînin. Lepê xwe dirêjî nava welatê şoreşê jî kirin û xwestin bitepisînin. Li hemberî wan êrîşên sedsal yê man û nemanê di keleha berxwedanê Kobanê de dest pê kir. Di kêliya ku celadan digotin Kobanê ket wê bikeve de hemû gelên cîhanê li derûdora meşaleya hêviyê ya li ber ava Firadê li Kobanê ronî dikir, civiyan û destûra wê nedan ku perdeya reş bi ser Kobanê de daxin. Ji ber wê ye ku navê wê kirin Keleha Berxwedanê û di her roja yekê mijdarê de bi boneya xwedîderketina li Kobanê hemû deverên demara xwîna teze ya li hemberî serdestan lê dixe xwedî derketina li Kobanê çêdibe. Şervan Kobanê li ber peravê Ferêd çavê xwe li jiyanê vekir. Cihê ku Rêber Apo yek car sînorên dagirkeran derbas kirî û dest bi rêwîtiya nava axa Rojhilata Navîn kir. Ew bi çîrokên şoreşgerên mezin ên weke Şîlan Kobanê mezin bû û bi xwe jî bû şoreşgereke mezin ê di oxira welatê xwe de bi heybeteke mezin hat oxirkirin. Şoreşa bi pêşengiya jinê hemû qadên jiyanê dirêse bûye cihê balkêşiyê ji bo tevahî cîhanê. Her ku xwebûna xwe bi wate kiriye ewqas jî gerdûnî bûye û ji nû ve şax daye. Navê min navê min got Şervan Paşnav Cudî 1995an dayik me li Kobanê. 2011 dema şoreşa Rojava dest pê kir destpêkê de demê kurt me cihê xwe di nêv karê ciwana de digirt. Piştî qatê eskerî hat avakirin wê derê me cihê xwe tê de girt. Rojeng Firat û Dîdar Dêrîk ên ku ji mezinbûna şoreşê kelecan girtin, Bi pêşengiya Arîn û Avestayan li ber bedenên dagirkeriyê sekinîn û cesareta jinên ciwan di her kêliya jiyana xwe de nîşan dan. Navê min Dîdar Berjîn Ocalan. Hedef û armanca min jî dibêjiya wer keça Kurd rastî. Ji wer şagirtê serokatî em dixwazin ji dijmin bibe bersivek herî mezin. Navê min Tevgeyê Rojeng Rifat e. Navê min Malê Berfîn Bîlal e. Ez 2004 an de li Efrînê ji dayik bûme. 2020 li Şehba tevlî bûme. Ez piştî şerveyê nû derbasî Akademiya Ciwanan ya Şehîd Or Qaymaz bûm. Pişta du zelman min Tugay Şehîd Cemşîd çêbû. Piştî wê jî min xwest ku ez derbasî branşa bibim. Yanî ji bona ku ez jî bibim xwedî branş ji bo vê pêvajoyê bibim bersiv hîn zêdetir yanî. Di vê pêvajoyê de xurt bikin lê pêwîstî me branş heye. Ji bo vê jî wek branşê Sûqas min xwest ku ez tevlê bim hîn zêdetir ji bona ku ji bo pêvajo ji bo rêbertî bim bersiv dixwazim xwe di vê perwerdeyê de xurt bikim û encamekî hîn xurttir tê de derbixim. Koçer Dêrîk bi gotina Ez ji ber welatparêziyê tevlî bûme, kûraniya welatparêziya li ser van xakan ku bingeha hemû xebatan dest bi rêwîtiyê kiriye. Navê min Koçer Dêrik e. Navê rast Lûîş Omar e. Navê dayikê Xezal. Navê bav Ehmed. Cih û dîroka ji dayikbûnê 1999 li Dêrikê. Cih û dîroka tevlîbûnê 2017 li Rimêlan ji bo welatparêziyê tevlî bûm. Hogir Dêrîk û Dogan Efrîn bi kelecana ciwanî yê herikbar dest bi xebatê kirin û bûn enerjiya bê dawî ber bi gerdûnê ve herikîn. Harûn Rojava di sala 1999 de Dema dagirkerên welatê me dixwestin roja me tarî bikin çavên xwe li jiyanê vekiriye û heya nefesa xwe ya dawiyê bê westan xebitî. Navê me malê Mac Silêman Hemed e. Navê me Tevgerî Harûn Rojava ye. Navê dayikê Zerga ye. Navê bav Silêman e. 1999 li Eleqosê girêdayê Çilaxê hatime dinyê. 2017 li Rimêlan tevlî hevala bûm. Sedemê tevlîbûna me yanî rastî çawa min li hevala me îzet kir, axaftinê wa çawa bandor bûn, fikrê serokatî, terzê wa, rûniştandina wa ev bû sedemek ku ez tevlî hevala bûm. Sedema yekemî jî Malbata ku welatparêz mezin bûne. Feraşîn Baran ji komkujiya ser Şengalê bandor bû û biryara tevlîbûnê da. Heta dawiyê ji bo tolhildanê şer kir. Navê min Feraşîn Baran, navê min yê malbatî Necbîr Hemdo. Di sala 1997 li bajarê Dêrikê ji dayik bûm. Yek şoreşa hani şoreşa Rojava bandorek dabû avakirin û yek jî qetliama ser Şengalê hate çêkirin. Ev wisa bandorek tevlîbûnê min çêbû. Em herî dawî serkeftin dixwazin. Xebat Dirbêsiyê yê navê xwe ji fermandarê pêşengê şoreşê Xebat Dêrik girtî di lêgerîna navê wesfa xwe de bû. Ev in neh hevalên ku bi yek armancî xwe kirin mertal, neh lehengên ku bi wêrektiyeke pir mezin li hember hêzên tarî û reş şer kirin da ku cîhanê ronî bikin. Tu carî bi dudilî nejiyan, her bi îradeya azad têkuşiyan heta gihîştin asta herî pîroz, herî bi nirx, herî bi wate, gihîştin asta şehadetê.